Ferat her rojî diherike. Nameyek ji mirovekî azad re. Birako, Ferat her roj diherike û xaniyê bavê te hê hê jî li ber e. Gava dû li ser bixêriya wê dikeve, mêvan bi cil û bergên herêma xwe ve dikişinê. Lê tiştê balkêş qerwaşên malê êdî ewqas ne qurre ne. Li gorî nameya te ya dawîn, hilma daristanên şewitî hestiyên mêjiyê te bihujandine. Gumgumokan pifyê êgir kirine û lewre geş bûye helmeta soxkirina te. Ma tu nizanî ku hewesa margîskan bi vêdrokên ciziriyan re hatiye û lewre bi devên xwe yên piçûçik avê dikêşin ber bi lûtkeyan. Tu dibêjî ku qey ev ajalên bêzar û bêziman ketine tatêla xwezayê, lê nizanin ku porê helbestvanekî kizirî ye ji ber xwendina helbesteke cizirî. Ez hê hê jî li ser wî kêrtî rûdinêm. Berbangan bi dengê dûvmeqeskan şiyar dibim û nîvroyan bi gewriyeke qirqiçî ji paleyan re distirêm. Wan rojên han min kilamek avête ser Batmanê. Lê paleyan qefên xwe bi min kirin û gotin, Bi van kilamên te Ne zarok ji mirinê difilitin ne jî zikê birçiyan têr dibe. Bawer bike ku ez wê hingê tê gihîştim bê ka çima bêhna niftê nexweş û birçiyan ewqasî aciz dike. Heçî ku êvar e marê hemû zindaniyan tên ber serê min. Lewre Ez difizirim ji xewê. Werhasil, Ferat her rojî diherike û xeyalê min bi ro de tên ber derê we.